Di dema dawiyê de nexweşiya kolera li seranserê Sûriyê bi awayekî berçav belav bûye û roj bi roj amarên nexweşiyê zêde dibin. Li gorî dawîn amarên ku hatine belavkirin, ta niha sedan kes tûşî kolera bûne ku bêhtiriya wan li bajarê Helebê û gundewarê wî ne. Li navçeyên bin destê rêveberiya PYD de bi taybetî li bajarên Hesekê, Reqqa û Dêra Zorê haletên pêketinê bi kolera hatine tômarkirin. Serbarî jiyan ji destdana jmareyek kesên din di rojê bûrî de. Wezareta Tenduristiyê ya bi ser rejêma Esed ve di daxuyaniyekê de ragihand ku li bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê 86 kesê din tûşî kolera bûne û 4 kesê din jî ji ber vê nexweşiyê canê xwe ji dest dane. Weke Wezareta Tenduristiyê ya rejêmê daye xuya kirin, vê yekê hejmara giştiya tûşbûnê bi kolera li seranserê Sûriyê digihêje 1398 kesan. Ji wê hejmarê 843 kes li Helebê, Dêra Zorê 220 kes, Hesekê 86 kes, Laziqiyê 73 kes, Reqqa 53 kes, Hema 29, Swêda 26, Hems 24, Şam 17, Gundewarê Şamê 10, Tertûs 9, Der'a 5, her wiha bajarê Quneytira 3 kes. û serbar kir ku ta niha bi sedema nexweşiya kolera 49 kesan canê xwe ji dest dane. Ew jî vî awayî ye. Li Helebê 40 kes, li Hesekê 4 kes, Dêra Zorê 2 kes, Hemsê 1 kes, Hemayê 1. Her wiha li Şamê jî kesekî bi nexweşiya kolerayê jiyana xwe ji dest daye. Sebaretî rewşa kolera li kampên Şehbayê li gundewarê Helebê yê bin kontrola PYD de jêderan ragihand ku bi sedema dorpêçkirin û xirabbûna rewşa xizmetguzariyê bi giştî ev nexweşî di nava derbederkiriyên Efrînê yên di nava kampên Şehbayê de belav bûye ku ta niha bi 10,000 tûşî kolerayê bûne û nîvê vê hejmarê jî zarokin. Derbarê dawîn amarên kolera û pêşhateyên wê li navçeyên bin kontrola opozisyona Sûriyê de hejmar roj bi roj zêdetir dibe. Li gorî daxuyaniya programa hoşyarî û bersivdana nexweşiyan, hejmara giştiya tûşbûnê bi kolera li navçeyên bin kontrola opozisyonê de gihiştiye nêzîkî 300 kesî. Serbarî jiyan ji destdana 7 kesên din.